Belê temaşevan hêja her derbarê vê yekê ez ê niha biçim Tirkiyê. Ebdel Basit Seyda Ebdulbasit Seyda endamê Koalîsyona Niştîmaniya Sûrî bi me re ye. Berêz Ebdulbasit dema te baş destpêkê de hûn weke koalîsyon weke etîlaf ev destpêşxerî yan ev gava dîmistora ji alî we ve çawa hat xwendin? Ebdulbasit Seyda ji Swêd bi me re bibore. Fermo. Bi nisbet dîmistora ji xwe ana te dî ev pêşniyara ku kiriye mesela wek bêjin rewşek bi taybetî dixwaze ku şer bisekinîne li devera Helebê. Yanî evaya çi tîne bîra me ro ew planê ku Kofî Enan dixwest ku şer li seraserayê Sûrî bisekinîne pêşî di planê wî nî ê ku ji şeş xala pêk dihat. Lê belê bi ser neket û wa xuya bû ku rejîm tiştek soz dida lê belê berovajî wî dikir û vê taliyê Kofî Enan di rapora xwe jî daxuyanî kirin ku ku nedikir yanî digot ez ê şer bisekinînim gortir dikir ez ê çekê giran ji bajara bikişînim xerabtir dikir. Yanî bi me a dîmistore jî aneka heta aneka ji xwe em nizanin ka di hundirê çi stratejiyê de dixwaze ku tereh bike. Lê belê ku tenê ku di warê wela ez ê li Helebê rewşê bisekinînim û ez ê tu planî daneynim ji bo ku ka wê rojên bê wê çilo rewş li Sûrî çareser bibe, yanî bi min wê ev mesele neyê qebûlkirin û ne gavekê ji bo çareserkirinê. Doktor, yanî heger em li ser vê jî rawestin, tişta nuh di vê planê de çi ye ya ku de Mistura anî ziman? Ne wek min ji te re got yanî heta aneka em nizanin bê ka çilo difikire Dîmistora dîtnek belkî pêr çêbibû jî lê belê wek mesela Exdar Elbrahîmî Exdar Elbrahîmî salekê bêtir yanî ez bi xwe çar pênc carî pê rûniştim tu carî tu plan li cem tune bû digot ez tenê li we gudarî dikim. Yanî min gelek carî jê re got, min got ev gudarîkirin dibe sebebê xelk tên kuştin, şer xerabtir dibe, welat xera dibe, lê belê tu planekî vekirî tune bû. Wexta Kofî Enan planekî wî hebû ji ser ji şeş xala yek di doz di sê heta ku talî guftûgo li ser wek mesela ku rejîm û ka wê çilo guhartin çêbibe. Dîmistora ew jî ana dixwaze di wê çarçewê de bileqe lê belê hîn ne vekirî mesele û bi min jî yanî karê dîmistora girêdayî bi civata ewlekarî a ku meselayê yekitiya dewleta ku heta ku rewş tê di wilo bibe min wê ew ê jî nikaribe ku zêde tişkî balkêş Serokê rejîma Sûrî Beşar el Esed bêje ev plane em ê berçav bigirin. Li aliyekî din heger em bêjin hat û rejîm vere hat. Şer li Sûriyê bi taybetî li Helebê heger bê rawestandin. Hûn ê vê yekê erê bikin. Bi taybet hinek dîtir ketîbeyên yan encûmena leşkerî ya bi ser artêşa Azad dibêje çar mercan em datînin ji bo erêkirina yan qebûlkirina vê destpêşxeriyê. Helwesta we çi be derbarê vê? Ew mercê ku de hatin pêşkêşkirin ji alî Encumena Leşkerî ya li Helebê, yanî bi me ew dide xuyanîkirin ku mesele ne tenê mesela Helebê ye û şoreşa Sûrî wexta dest pê kir ne tenê ji bo Helebê dest pê kir ya jî ji bo şer li Helebê bisekinîne. Îro piştî ku hevqende qurbanî çêbûn, hevqende xerakirin çêbû, hevqende xelk şehîd ketin û hevqende wek mesela xelk ê hatin girtin û ê koçber bûn û derve, yanî divê planek hebe, stratejîk hebe ku çilo ev mesele çareser bibe. Ema tenê ez ê di Helebê bisekinînim û li deverê din wê berdewam bibe, eynî wek mesela DAIŞ îro ku ka em ê li deverna li DAIŞ xînin û evana terorîst in, lê belê di eynî wext de çi li ser rejîm tê gotin, ji ber terora serekî em dizanin ku ji alî rejîm de tê. Yanî bi me evana wê yanî bêtir dixwazin rewşenkî bisekinînin, hinekî wextê bidin ka bi Lê belê doktor li aliyekî din li gor zanyariyên tên eşkerekirin dibêje serokê berê yê koalîsyonê Muaz El Xetîb li gel şandeke kesayetên pêre weke Mîşêl Kilo serdana Mosko kirine derbarê vekê de plan dareştine ji bo ji bo em bêjin opozisyoneke nû yan şêwazeke nû jî ya opozisyonê. Derbarê vekê de hûn çawa li vê yekê nêzîk dibin? Dibe ku em bêjin tiştekî nuh di Sûrî de hebe, opozîsyon di hundirê xwe de were guhertin. Tiştek wisa heye? Gelek gotin li ser vê vê meselê tê gotin lê belê mesela Mosko têkilî berî demakê bi koalîsyonê re jî kiribûn. Yanî dixwazin ku hinekî opozisyona Sûrî bibînin lê gudarî bikin ka bê nerînê wan çi ne. Berê Mosko dixwest ku opozisyon û rejîm bi hevdor bicivin û bigihên tiştekî û ka werin bi hevdor re şerê terorê bikin. Lê belê piştî ku ji vê meselê bêhêvî bûn, bi me ana dixwazin ku kanî li opozisyonê bi xwe gudarî bikin û Mosko jî got hesik ku rewş giyayî qeysekê êdî divê çarak bê kirin. Yana bi vî rengî wilo vekirî bimîne û rewşa Libnanê îro li bin guhê hevdû dikeve, rewşa Iraqê hûn hûn zan pê çawa yê, a Tirkiyê bi xwe. Yanî Belê doktor demê me nemaye. Doktor ez ê vê jî pirs bikim. Yanî ev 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 plan, ev destpêşxerî dikeve berjewendiyê kî? Opozisyon yan rejîma Esed? Na, yanî evaya dimîne ne mesela opozisyon, ma berê jî danûstandinên me bi bi Moskor tu carî qut nebûne. Bes em li gor dibîjin, yanî em ê ka binerin bê ew çi dixwazin pêşkêş bikin, me rê gudarî bikin wê çaxê me re kar nerîna xwe bibîjin. Belê, gelek spas bo Doktor Ebdulbasit Seyda endamê Koalîsyona Îjtîmanê Sûrî ji welatê Swêd. Di me re bû gelek spas bo zanyariyên te û beşdarbûna te di nav nûçeyan de. Gelek spas.